Bi navê Xwedayê mezin û dilovan bînerê têja silav li hewe bin. Ev dem ew hemî demê hewe bi xêr û xweşî bin. Wekî ti domahiya xeleka borî de me ji van daye hewe, ed xeleka vê carê de ez ji peyama ronahiyê eger Xwedê hez ketin em dê behsê dîtin û berêxwedana Bedîuzemanî keyn bo medeniyet û şaristaniya rojava ya nî ku ed ête hijmartin êkiş mezintirîn asteng û tehediyata yêt ku dikevine et rêka binecihkirina rastiyê di baweriyê de li nik mirovê misilman. Em dizanîn hevrikî ed navbera rojhelat û rojavayê de ya kevn e û ya dîrokî ye. Yan bila bijîn hevrikî di navbera îslamê û cîhana cîhana îslamî û cîhana ewropî de bi rengekê giştî ev e tiştekê nî nîne û tiştekê kevn e jî hêşta li ser demê pêxemberî silav lê bin evê hevrikiya hinê rî dabû demê şerê Mu'te di navbera pêxemberî de silav li bin yanî misilmana û di navbera leşkerê Bîzanta de çêbûyî ku hingî ew ê rêberiya cîhana rojavayî yan ya Ewropî dikir û ev şerê hinê li sala heştê mişextî çêbibû. Her ji hingî hevrikiyê ya dest pê kirî. Paşî herzî evî vê hevrikiya he yan astê vê hevrikiya he car yê bilind bûy, car yê dijwar bûy, car yê sist bûy û li serdemê xîlafeta Îmamê Umer Mustewayê wê hêşta bilindtir lê hat û dijwartir lê hat, demê misilman şiyayn çengê ti dewleta Bîzantî bibirin û rojhelatê ewan hindek ciha ji rojhelatê bijîn Şamê, her wisa ji Misrê ji destê wan derbêxin û cîhana îslamî pitir belav bûy, hingî mustewayê vê hevrikiyê zêdetir lê hat. Paşî li dirêjiya dîrokê em neşîn dîrokê hemiyê vegêrîn, gelek şer û lêkdadan û hevrikî yê çêbûyîn û gobîtka evê hevrikiya hinê ew bû demê leşkerê misilmana li ser zemanê yê dewleta Osmanî şiyay paytexta dewleta Bîzanta ku Qestantîniye bû bistînitin û navê bikete Îslambol yanî bajarê Îslamê yan Îstanbol wekî niketê te gotin û bikete paytextê dewleta Osmanî ku hingî ew dewleta mezintir ya bi navê Îslamê te axeft ew bû. Hingî hevrikî gehişte Kulovankê. El sedsala hejdê û nozdê demê dewleta Osmanî hêdî hêdî berip lawaziyê ve diçûyî û berip mirinê ve diçûyî, ev Ewropiyê tenê careka dî rabûne ser xwe û kar bo hindê kir ku careka dî hêrişa bikene ser welatên misilmana, belê ne wekî sedsalêt navîn berê xwe bidene layê hêzê bi tenê. Ewan gelek rêkê dîtirê bi xwe îstîxlal kirin û gelek rêkê dîtirê bi kar înan ji bilî mesela çekî. Ya şemiya xetertir ev e bû ya nike em dibêjînê dagîrkirina rewşenbîrî. Yanî ewan kar bo hindê kir ku misilmana ji layê rewşenbîriyê ve dagîr bikin berî ku hêrişêt yêt eskerî bînin hêrişê bikene ser da ew bişên misilmana bi sanahî bêxine bin destê xwe û wisa misilmanî perwerde bikin ku bawerî bi xwe nebit, bawerî bi dîroka xwe nebit, bawerî bi şexsiyeta xwe nebitin, hingî ew destvala bimînitin beramber hevrikê xwe da paşî bi sanahî ew bişên ji layê eskerî jî ve evî yan van mirovê tenê bindest bikin. El nîva duyê ji sedsala nozdê ew şiyan heta hedekê mezin evê armanca he bi xwe bi cih bînin, yanî sedsala nozdê nîva duyê Ewropî şiyan evê armanca he gelek bi cih bînin, taybetî piştî ewan nifşek di nav misilmana de perwerde kirî, ewan hîç bawerî bi xwe nebitin û tiştê ev giriftariye pitir aloz kirî, li destpêka sedsala bîstê Ev nifşê henê ew ê ku li nik wan hatiye perwerdekirin û me berî nike jî di xelekekê de behsê hindek ji wan kiribû. Ev nifşê henê mixabin bi piştevaniya gelek layê di xuyanî û yê di biyanî şiyan cihê bilind di nav misilmana de tijî bikin û xwe wek medenîxwaz û pêşkeftî û ronakbîr nîşa xelkî biden û ew ê wekî wan nebit wisa nîşa xelkî dan ku ev e klasîkî ne, Kevn in û paşkeftin xaz in, paşkeftî ne, ewan hosa xelik têgihand. El wî demî meydana navxweyî bo vî demê henê wextê meydana navxweyî bo evan rengêt mirova may û desthilata Ewropiya jî berfireh bûy, taybetî piştî pêşkeftina ilmî di nav wan de peyda bûy û wan serkêşiya karwanê mirovayetiyê wergirtî, em dibînîn. Ew hatin gelek welatê me bindest kirin. û şiyan hizr û bîrêt xwe bi rengekê bi sanahîtir belav ken. Ha li vî demê hinê Bedî'uzzeman el Meydanê peyda bû. Li qonaxa Seîdê Kevin demê Seyda têkelî siyasetê û jiyana civakî ya xelkê bû li Stenbolê, ew rîprî beramber medeniyeta Ewropa rawestiya. Ev riyê vê medeniyetê yê mikyaçkirî, wekî Seyda bi xwe tinde kitêbê xwe de îşaret tê de tê, şiya, yanî riyê medeniyeta Ewropa şiya heta hedekî wekî gelekê dîtirê çavêt Seydayî pinik xwe ve bikêşitin û heta hedekî jî serpeşkêt felsefe û huner û hizr û bîrêt wan yê di vê medeniyeta hinê şiyan yanî bigehine dilê Seyda yan hindekî vaştinê li ser bikin. Belê piştî sala 1921 ê demê Seyda bi siyaheteka ruhî rabûyî wekî ew xwe jî bo me îşaretê tidetê ew bi ser rastiyê hilbû û pitir hizrêt xwe di vê meselê de kirin û ew şiya bi duristî medeniyeta Ewropî ya nî hilsengînitin û başî û xerabiyê wê, îcabiyat û selbiyatê wê bo xwe jî û bo xelkê jî berçav biketin û divêtin ew yanî wî geşte vî encamî, geşte vê qenaetê ku berî her tiştekî pêtiviye ew serê xwe û dilê xwe ji qirêj û verêja û jenga felsefe û dîtin û boçûna vê şaristaniyê daqotitin, da bişitin piştî hingî bi rengekî waqiî hilsengînit, ne ku hema bes berê xwe bide te layê ser ve yê xemlandî. Êkê ji karê Bedî'uzzemanî di qonaxa Seîdê Kevin de xem jê dixwar û di peyama ronahiyê de demê boye Seîdênî giringî jî bi vê çendê de eve ye, Diyarkirina helwîstê mirovê misilman ji şaristaniya madî ya Ewropî. Kanê divêtin mirovê misilman çawa berê xwe bide te evê şaristaniya hinê û çawa wê helsengînitin. Wekî di xeleka borî jî de me behs jê kirî, Seydayê berê xwe da vê şaristaniya hinê layê îcabî jî yê pêşkeftî tê de dît û layê selbî jî tê de dît. Ji ber layêt îcabî Wê di pêşkeftî ku di vê şaristaniya hinê de heyîn, ew şiya eql û dilê xelkî, gelek xelkî jî li destpêkê bi layê xwe ve bikêşitin û heta gehiştine hedekî, gelek mirov cîhana îslamî de me dîtin, gehiştine wê qenaetê ku ev şaristaniye bi hemî qirêj û verêja xwe ve baştirîn pêguhor e bo şaristaniya em ya me ya klasîkî ewa hingî dewleta Osmanî ser rêve çû û xelkî jî giştî kar pê dikir yan lîft çûn gotin eve vê bibite pêguhork bo vê û gotî heta em bişêyîn em jî wekî Ewropiya pêş bikevîn û bibîne medenî şaristaniyet di nav me de belav bibitin lazim e em jî pêngav pêngav Sedê sed li dîf wan biçîn û êk ji wan tiştayê ku pêtiviye em li ling biçîn eve ye, em desta ji dînî bişoyîn da em bişêyîn medenî bibîn û pitir eve sedsala gelek ji me ew çende kir jî belê mixabin ew encam dest xwe ve neyînaye. Tiştê berçavt û nivêsînê di Bedî'uzemanî de deme ew behsê şaristaniya Rojavayî ê diketin, helwîstê wî ji vê şaristaniyê yê avakirî nîne li ser dîvelankî û tebeîyet û îcabeka kûr e. Em nabînîn ew gelekê mucib wekî mirovê di kûr e teqlîda evê şaristaniya hinê diketin, belê di eynî wextê jî de em dibînîn Seyda ker bo neyaretiyeka kûr e jî beramber evê şaristaniya he bi kar naînitin. Çunke ewî dizanî her tiştekê hebitin îcabiyat û selbiyatê xwe yê tê de heyîn. Demê Seyda hatî mirov giştî, mirovê zana û şaraza û edîb û rewşenbîrê wî demî ser du desteka lêk ve bibûn. Hindeka bi timamî dîvelankiya vê şaristaniyê hene dikir û digot lazim e em kirasê xwe biguherîn û em jî Li dî vê şaristaniyê biçîn û hindeka jî bi tundî dijwarî û bi dijwarî neyaretiya vê şaristaniya henê dikir û digotin çi xêr di vê şaristaniyê de nîne û hindî ji me vêt lazim e em dijminatiya wê bikeyin. Ev her du boçûnê tenê hebûn li wî demî demê Bedî'uzeman hatî ew ne digel van bû û ne digel van jî bû. Ewî gotî lazim e em çavekê ron û yê geş û yê vekirî berê xwe bideyne vê şaristaniya henê da ku em Canibê ilmî û pêşketinê û şaristaniyê bi xwe jê wergirîn û mifay jê werbigirîn û layê xerab yê neguncit digel şexsiyeta me, digel dîn û bîr û bawerêt me, vêt em lê tişyar bîn û nehêlîn pêceta ilmî û pêşkeftinê bêne et nav me de. Ev e boçûna Seydayê bo bi kurtî. Û belkî di xeleka bê de eger Xwedê hez ketin em çendekê berfirehtir behsê vê çenda he bikeyin kanê çawa seydayê her du la, layê îcabî û yê selbî et roj bijîn şaristaniya rojava de hilsengandin. Xwedê hez ket xeleka bê de em dê çendekê li dor vê jî axivîn. Heta careka dî em digehîne yek bimînin li jêr çavdêriya Xwedayê mezin.